Jixwe Yunan û Tirkiye endamên NATO'yê ne êdî temaşevanê ja roj bi vî awa ye. Berhal helbet gelek caran di çarçovê mijara şer de berwext şerekê îlamiyê tund tête kirin wekû şerekê psîkolojîk ê deronî ku helbet Tirkiye ji vê gelek caran li dijî Rojavayê Kurdistanê bi kar tîne lê di çeperên şerî de bawekê meydanî hîç velivîneke diyar ya serbazî nayête dîtin. Elî Temê şirovekarê siyasî û endamê Encumena Nîştîmaniya Kurd ENKS'ê li Sûriyê ew bêguman li Rihaya Bakurê Kurdistanê digel me ku Riha niha ew hevsinûrê Kobanê ye jî dibe ew niha ji nêzîk ve Kobanê dibîne. Ew bi xwe jî xelkê Kobanê ye. Kewata kak Elî eger em serincên Erdogan sebaretî Kobanê bibînî dibêje Kobanê tiştek nemaye her tişt di bin Bandoriya me de ye. Kobanê li 2014 li hember DAIŞ her kesekê dît wê çi kir. Kewata tu van daxwaniyan çi alêk didê gelo? Ê min ez berê jî min gotî roj baş were û temaşevanê Kurdistan 24 a. Berê gelek car me li ser Kurdistan 24 me gotiye. Kobanê heger çareseriyak siyasî jê re nêdîtin wê ew helbet wê tê de şerek çêbibe. Û me berê gelek car gotî, şerê di hundir Kobanî de çêbibe şerekî bi nisbê ji Tirka re meselak stratejî ye. Deyne aliyekî bê aliyek Kurd in dixwazin zilmê bikin va aliyekî piştî wî hawî yanî ji xeyrî zilmê û ji xeyrî ku em ser vê xîtabê em gelekî terkîz dikin. Ew ji xwe bîr nekin hîro di neqeba Til Ebyad a di bin opozîsyonê de û di bin destê Tirkan de û alî din jî alê Rojava Cerablus e. Ew Kobanê her di herêman digînê hevde bi nisbê ji opozîsyonê re herêmek stratejî ye. Va yek ê diyan tu balê xwe pê dikî gelekî serokê seroketiyê pkk çiqasa derketin gişkî ji Kobanê derketin û Kobanê Nexwestin jê re meselak siyasî, meselak medenî, meselak însanî lê binêrin. Ew 2014 de piştî ku pêşmerge hatin û ew rêzgar kirin Kobanê, ji wê çaxê de heta niha 250,000 xelkê Kobanî gişkî li derve ye û zêdetirî sed hezarî ana di hundir Tirkiyê de xelkê Kobanê ez li ser deng dikim. Pir cala merî gelekî ji xwe pirs dike tala me va Kobanê rêzgar bê ji bo çi bi xelka heya niha venagerê. Ê min ez bêjim pkk di ber de mesûl e di ber vê meselê de naxwaze şerê xwe di hundir Tirkiyê de neqile hundir Kobanê kir. Wekî dibê emeliyet tesfiyet el hesabat di hundir Kobanê de ser hesabê xelkê Kobanê dixwaze çêkê. Şûnê ku herê PKK heft sal ne bi melayînan milyaratan dolar ji wan re dewletan dane wana. Şûnê ku herin mekteban çêkin, şûnê ku herin wekî dibêjin bi erebî bunye tehtiyê çêkin di hundir Kobanê de çû xendek kolandin, çû şerê Belê Kak Elî, bi ya te eger Tirkiye operasyon dest pê kir, Kobanê kontrol kir, gelo ev e dê di berjewendiya xelkê Kobanê de be? Ew 100,000 Kobanî digel te jî ku niha li derveyî Kobanê ne, wê bi ewle vegerine Kobanê yan Kobanê wekû Serêkaniyê û Efrînê dê bo erebên başûrê Sûriyê be? Ez te spas dikim li ser vê pirsê, pirsek gelekî girîng e. Yanî heger ku em bixwazin em bixwazin mesela Efrînê dubare nebe wekî me gotî 100,000 li hundir Tirkiye heye. Evaya jî li ser milê Encûmena Niştimanî Kurdî dikeve. Encûmena Niştimanî Kurdî dibe bazarê xwe bi Tirka re bike. Derbasî derbasî heger ku kê derbasî Kobanê bin dibe bazarê me bi Tirka re bibe. Ji ber ev herêma çênabe opozisyon wekî li Efrînê derbas bûn çênabe derbase Kobanê bin. Xelkê Kobanê Kobanê 99% xwegî Kurd in. Hesasiyek di neqebê Kurdan û Ereban de hê rast e. Ê min ana tu naj me pirskî ê me em ti carî razî nabin û em qebûl nakin kesê Opozisyonê kesî wekî dibên fesaîl nav li xwe kirin ewana derbasê hundir Kobanê bibe. Lê ê me ji berî vî hawî gotin ne ne wekî dibên ne kafê ye gotin. Dibe merî li çareseriya siyasî were dîtin. Ev çareseriya siyasî ji Qesedê tê xwestin. Qesedê hîro qala 70,000 esker dike, qala pênce bîrê ê petrolê dike, heşt meabirê xwe hene û xwe xwe mumarese dike wekî dewletê yanî. Ewaya ji wan tê xwestin hîro çareseriyek siyasî û berê me gotî çareseriya siyasî me rê jî ribana wan kir gelekî me got heger çareseriya siyasî dixwazê. Kak Elî tu dizanî mijara Sûriyê eve 11 sal e li Sûriyê rewşek heye. Faktorê herî bihêz li ser erdê dixwe faktorê hêzê ye. Tu ji nêzîk ve dişopînî dibe te baş guhdariya dengê topan jî kiribe, rojane jî tu guhdariya vê yekê dikî. Rewşa Sûriyê bi vî awayî ye. Eger em bên behsê şert û mercên Enqere bikin, dibêje pêwîst e Hesedê bêguman navendên petrolê her hemûan çûl bike. Ew sîh kîlometran dûrî min bikeve. Gelo heger eve jî hate kirin wê razî bibe? Mijar eve ye, mijar Hesedê ye. An mijar ya Tirkiye hesasiyeta wê li beramber hindê ye ku statuyekê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhilata Sûriyê nebe. Niha em di nêrînê pkk re li Tirkiyê nenêrin. Ê me çi Kurdê Sûrî bin wala Kurdê Iraqê bin. Em di çavê wan re li Tirkiyê nenêrin. Ev pkk dixwaze dare kê derê, dixwaze şerê xwe û Tirkan neqlê wê derê bike. Ez dixwazim di aliyekî din re bêjim yanî. Tirkiye ku wextê niha çareseriyek siyasî bi hazirbûna Amerîkanan li hundir Kobanê û li wekî dibên Şerît el Hidûdê heta si kîlometr were dîtin, ê min ez dibêm derbas nabin ji ber gelekî wan ewana mewqifê wan gelekî wê muheric bibe ye. Ana dibêjin Kobanê pkk tê heye. Tiştekî ez dixwazim hûn me balê te yanî Meclis el Emin el Qewmî Tirkî rûdinê biryarekî kê derxist ji ber ez her heftakê berê deng dikim kê ji dibê pkk di hundir Kobanê de heye û dibê em êrişî Kobanê kin pkk derxin. Di wê saetê de pkk li hundir Kobanê muzaharakê radike bi hezaran xelkê derdixe sûretê Ocalan radike dibê em li vê derê ne ka de werin. Ê me em wekî dî lîsk aşkere bêye ji me ve û herkim. Va xwestek te neyşt ez temam kim xwesteka me ji Qesedê ye. Me rê ribane Qesedê kir me got dibê tensîqekî bi Serok Mesûd Berzanî re bike yek. Êdî diyan Serok Mesûd Berzanî wekî ku 2014 de pêşmerge şandine Kobanê û rêzgar kir Anam karin çareseriyek bidîtin. Rast e Tirkiye petrolê dixwaze, niftê dixwaze, wekî dibên seqfê xwestekê xwe bilind kirine. Bes ku wextê tu werî guftûguh bikî wê daxe ye. Ê min ez dibêjim ku pkk ji herêmê Kurdî derkeve, ji Kobanê û Dirbêsî û Qamişlo derkeve û Dîrikê derkeve heta si kîlometr wekî wana 2019 li hev kirî. Ew Tirkan dibêjin çi û tim û tim dibêjin. Dibê me bi Amerîkana re û Rûsa re 2019 de me li hev kiriye. Yek jî dibê heta si kîlometr pkk di wê herêmê de tune be. Pkk jî ji wê çaxê de tînê her tim û tim sûretê Ocalan di va herême de re dike. Belê, lê Amerîka jî dibêje ku Tirkiye hesasiyet digel her berpisekê Hesedê heye ew dixwazin ew dikarin vî berpisî ji Hesedê dûr bixin. Dibêje êdî ew dê hewl bidin ku Hesedê rêk bixe neve serûşnû û ji bin bandoriya pkk wê bi temamî derbînin. Tu vê yekê çawa dibînî gelo? Tiştekî ji te re bêjim, dixwazim bêjim tiştekî, yanî Emrêkanan jî ne ca din di gotinê xwe de. Ana êm em gelekî Kurd çi li Iraqê çi li Sûriyê em gelekî hatine xapandin bi gotinê Emrêkanan. Emrêkanan gotinê xwe de ne ca din. Balê xwe pê dikî ez tiştekî dixwazim ji te re bêjim. Yanî ji 2016 de û heta niha 2022 de heta niha Amerîkanan digot em kê çareseriyek siyasî di neqebê Encûmena Niştimanî Kurdî û Qesedê û PYD'ê de were dîtin heta niha jî xwe nadine ber. Ji ber çi xwe nadine ber? Ew dixwazin herêm gişkî tê de şer hebe, tê de wekî dibê tewetur hebe, sîraet hebe ku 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 muberir ji hebûnê wan re di herêmê de bimîne. Ê min ez dibêjim Amerîkanan wê Qesedê bifiroşin. Wekî berê li Efrînê û Serê Kanê firotî, heger ku Qesed murahene dike li ser Amerîkanan, ew murahenekî wekî vê murahenekî xasir e, feyê min ez dibêjim çareseriya siyasî Qesed bixwaze diriya Serok Mesûd Berzanî bi Tirka re tensîq bikin, çareseriyek siyasî çareseriya siyasî dibe pkk ji herêmê Kurdî ji Ferat ta heya Diclê si kîlometr derkeve. Ne derkevin vê herêmê vala bikin Encûmena Niştimanî Kurdî û Pêşmerge roj hîro hene li ser sînor werine dîtin tensîq bi Amerîkana re û em karin çareseriyek siyasî ji vê herêmê re bibînin bê şer û bê xelk careke din koçber bibe. Alî Temê şirovekarê siyasî endamê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li Rihayê. Spas.